Raya xwe tu bidê xuyakirin tu çawa dixwînê. Hêzên Parastina Şingalê piştrast dikin ku wan amadekariya hêrîşên pêşmerge li gel efserên Emerîkî ji bo ku êrîşekê bavêjin li ser DAIŞ'ê û devera Şingalê ji dest wa derxin ku wan têk biriya. Tu vê yekê çawa dixwînê û tu li çi vedigerînê? Li gorî daxuyaniyên ji aliyê Hêzên Parastina Şingalê derketî ku min şopandî û li gorî hin daxuyaniyên din ê YPG'ê ev ê mesela hanê piştrast nakin ku ew nehiştine herêma Şingalê ji aliyê hêzên Pêşmerge û Emerîkî ya werin rizgarkirin. Lê dibêjin bera tensîq bi me re be. Yanî eger hewldanên leşkerî hebe em bi hevdû re tensîq bikin. Ev ev tiştekî li gorî ez dixwînim yanî eger tensîq hebe tiştekî baş e. Ji ber ku aslen tensîq yanî di rizgarkirina herêmê de Pêşmerge û YPG û gerîlayên PKK bi hev re tensîq kirine. Ne tenê wilo jî serdana serê Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî û hevdîtina ku bi fermandarên HPG'ê re ku li Mexmûrê kiriye tiştekî baş bû û îşareta wê yekê ye ku tensîqekî heye di navbera hêzên leşkeriyên Kurd. Ev ji aliyekî lê ema mesele wilo bitewire, pêş bikeve, bibe meselakî din ku îrada eskerî û îrada siyasî li herêma Şingalê were ferzkirin û ev me aloziya ku li herêmê derketî û zehmetiya miletê me yê êzdî ku dikişîne bibe babeta danûstendinên yan jî çi bêjim nakokiyên mijarên siyasî ev tiştekî ne baş e. Ez bi hêvî me ne di cih de be ev mesela hanê ev metirsiyên mirov ne ne di cih de be û a rast ew be ku a rast ew be ku hêzên Kurdistanî û hêzên eskerîn ê Kurdistanî di herêmê de tenê ji bo parastina gelê me tenê ji bo mesela Şingalê û rizgarkirina Şingalê û parastina wê li hemberî DAIŞ'ê be, ne ji bo bazarên siyasî û Belê yanî kak Hoşeng, niha pkk hemahengî li ger li gel her du aliyan pêşmerge her wiha efserên Amerîkî ew dixwazin. Lê efserên Amerîkî vê yekê ji aliyê xwe red dikin. Yanî baş e heger pkk li ser ya xwe man û ji aliyê xwe ve efserên Amerîkî jî vê yekê red bikin yanî baş e wek niha te jî te anî ziman tu nabînin wê bêhtir Rewş lawaztir bibe li Şingalê û bi rastî rewş niha vê demê pêwîstiya wê bi çareseriyeke lez heye. Ew jî rast e. Niha yanî wekî gotî em kirî dixwazin, em kuştina natûr naxwazin. Madam mebesta pkk û HPG ew e ku tenê re Şingal were rizgarkirin, metirsiya DAIŞ'ê li ser vî miletê han Were rakirin, ev herêm were parastin, were paqijkirin ji ji metirsiyên DAIŞ'ê. Kî dibe bere bibe. Bi Amerîkî be, Frensî bin, bi PKK'ê re tensîq bikin, bi PKK'ê re tensîq nekin bere mere veya neke girêk. Yanî ev ev an a esas ew e ku mesele were rizgarkirin. Amerîkî werin ji dêvla Pêşmerge û PKK'ê jî vê herêma hanê rizgar bikin. Xwîna Pêşmerge û gerîlayên PKK'ê jî dilopek jî jê neçê. Ev di berjewendiyên Kurda de ye. A di dwa yanî çîroka pkk û Amerîka naskirî ye. Ji berê jî naskirî ye. Nakokiyên di navbera her du aliya de. Çawa tê zanîn ku pkk li cem Amerîkiyan di lîsta terorê de ye. Yanî wilo mere bêje illa Amerîkî werin bi me re tensîq bikin ev piçekî wilo şertekî tezîzî ye û Wilo ferzkirina îradeyê heye. Esas ew bi, armanc ew bi gerek gerek wilo bi ku rizgarkirina herêma Şingalê bi ne ku Emerîkî bi kî re tensîq bikin û bi kî re tensîq nekin. Belê, her ji aliyekî din medyan bi ser PKK'ê didin xuyakirin ku xelkê Şingalê naxwazin pêşmerge li navçeyê wan bimînin. Yanî biraya te sedemê vê yekê çi ne wek axaft wek van axaftinan? Tu li çi vedigerînî? Tu tiştekî lo tu dibînî rast e kak Hoşeng? Tênegiştim? Tiştek yanî wek va axaftinan ji aliyê ehlê Şingalê ew navçeyê wan deveran tu dibînê tiştek wilo rast heye heger nexwazin pêşmerge li wê navçeyê bimînin? Mere ez tiştekî wilo ne rast dibînim û di di warê çapemeniyê di were karanîn ev jî ne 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 di cih de ye. Nakeve xizmeta. Hesasiyeta merhelê. Ev şerê ragihandinê û ev pêşmerge ne baş kirin, pêşmerge xerab in û em me baş kir û me rizgar kir û em yanî xîtaba PYD û xîtaba îlamiya saziyên ber ser pkk tên hesabkirin saziyên ragihandinê gerek ne xîtabekî dûz bi, rast bi. Ne carekî di pesnê pêşmerga bikin û carekî êrîş bi êrîşî wan bikin bi şêwekî dîrekt yan nedîrekt. Ev tiştekî ne cih de ye, ne xizmeta PKK'ê tê de ye, ne xizmeta Kurda tê de ye, lê belê xizmeta dijminê Kurda tê de ye. Rast e kêmanî û şaştiyê pêşmerga hebûn. Gerek pêşmerge ji herêmê nevekişiyana. Ev cihê rexneyê bû. Belê kak Hoşeng bibûra dema me nemaye lê ez gelek spasiya beşdariya te dikim di nav nûçeyan de.